Îxtiyarek rokê li ser çemekî sekiniye bi avê ve dinêriye. Saetekê duduya avê ve dinêre avê temaşe dikiye. Gêncekî delal tê jê pirs dike. Diwê apo tu bi çi ve dinêriye? Ez bi emrê xwe yî dimeşê darê ve dinêrime. Gênc diwêjê go apo vayê dimeşê ne emr e. Vayî dimeşê vayî tu lê temaşe dikî av e av va ne emr e. Ew jî dibê kurê min îşte emrê min jî eynî nola avê meşiya. Go çito av di vî çemî de dimeşê ye emrê min jî werga meşiya. Gênçtixiya min jî werga meşiya. Tev emrê min heyata min nola vê avê meşiya. Emir eynî werga dimeşê ye. Got meri tê ser rûyê dinyê, Xweda Ezze ve Celle nefesekê didê me ra. Got meri nefesê didê, nefesê disînê, meri ji dinyê ra diwê merheba. Got te nefes da, nefes stan, tu hatî ser rûyê dinyê. Got te nefes da, got te nefes nikanbû bisanda, Yanî nefesa dawiyê em diwêjin, di wê nefesê de jî tu darî axîretê. Bi nefesekê tu têyî ser rûyê dinyê, bi neistandinê nefesekê jî tu darî axîretê. Umir di arê di nefesa de ye. Nefesekê hatî, nefesekê çûyî. Însan, Benî Adem, royê nêzîke 24 5000 nefes disînê. Xweda Ezze ve Celle viqasa nefes dayê me yê, ê hesabê vê nefesê dikê jî Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Em ne xwediyê nefesê xwe yê siwedan e, em ne xwediyê nefesa xwe yê deqeke din in. Em kes bi yaşî xwe, bi gênçlixiyê xwe guwenê nekin. Em newêjin ez î gênc im, ma dikê ez çi bûm? Ma zemen zemanê min û mirinê ye? Na. Mirin dikê kîca xwe rê li qapiyê me biwê mîvan, em kesek nizanine. Û emir eynî nola avê dimeşê darê ye. Însan ku hate ser rûyê dinyê, bi nefesekê hate rûyê dinyê. Xweda Ezze ve Celle însan şande ser rûyê dinyê û di Quranê de dibêje, Tebarekellezî biyedîl mulk, Xwediyê milkê Rebbê Alemê ye. Milk teve hevdi di navê destê Rebbê Alemê Ezze ve Celle de ye. Tebarekellezî biyedîl mulk ve huve ala kulli şey'in qedîr, Ê qadir bes e Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Ê li her tiştî kanê hukum bikê Xweda Ezze ve Celle ye. Ellezî xeleqel mewte wel heyate û Xweda Ezze ve Celle him heyat çêkir him mirin çêkir. Xwedê hûn şandine ser rûyê dinyê. Semede we him heyatek çêkir hem mirinek çêkir. Liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Ka hûn di arê vê heyatê û di arê vê mirinê de hûn dikê kîjan emelana bikin, emelê rind bikin ya jî emelê xeraw bikin. Semedê we bicêribînê, we denemîş bikê hûn san şandine ser rûyê dinyê, hûn kirine îmtihanekê, sûrek da we, mudetek da we, nefesek da we. Û Xweda Ezze ve Celle we îmtihan dikiye. Ka hûn di arê va her di nefesana de hûn dikê emelê rind bikin ya emelê xeraw bikine. Semede vê Xweda Ezze ve Celle însan şande ser rûyê dinyê. Yanî ku em çito niha nefesê didine, nefesê disînine, rokê em dikê nefesê dawiyê jî bidine. Nefeseke dawiyê heye, nefeseke dawiyê. Hezretî Umer, Xwedê jê razî bê, di camiyê de li ser nimiyê siwê ku xençer dikin, radikin diwine mal dikine nav ciya. Rûviyê xwe tevê derketine dervayê. Ebdullahê kurê Ebbas serê Hezretî Umerê daniye ser nigê xwe. Di wê ya xelîfê misilmana, tu însanekî rind bûyî, tu misilmanekî rind bûyî, tu xwedanê edaletê wî, înşellah Xwedê li te were rehm û keremê ye. Metirse ya xelîfê misilmana dibêje. Hezretî Umer di wê ez çito netirsim. Umer, Umer, xwediyê edaletê. Resûlê Ekrem di wê got Umerê di riyekê de bimeşê, şeytan riyê xwe li ser riyê Umerê dadigerînê. Riyê Umerê tê de dimeşî, ziqaxê ku Umerê tê de dimeşî, şeytan di wê riyê de wê ziqaxê de nikanê bimeşê. Va Umera ku dikê nefesê xwe yê dawiyê bidê di wê Ebdullah xwestina min ji Xwedê vayê bira nefesê min e dawiyê li ser îmanê bisînê. Ya Rabbî tu nefesa min e dawiyê li ser îmanê bisînî û ya Rabbî di wê riya qiyametê wextê ku hesab hate diyîn, ku mêzîn hate danîn, Ku rindiyê min û xerawiyê min tev nola hevdi bûn, gunê min û sewabê min ku qasî hevdi bûn, ya Rabbî tu li min werî rehmê, tu hêlê min e sewaba giran bikî di wê Hezretî Umer. Ji nefesê dawiyê ditirsê Hezretî Umer û Hezretî Umer înşellah nefesa xwe li ser îmanê da, em ji edaletê wî re şehde ne. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem qale nefesê dawiyê dike. Di wê di nefesê dawiyê de Şeytan aleyhî lanet tê ba benî Adem, tê ba însên, tê ba misilmana, tê ba wekî din her kesî. Ku însan dikê nefesê xwe yê dawiyê bidêse, gewrî însên ziha diwê, însan tî diwê dilopek av digerê. Şeytan eleyhî lane tasek av dikê destê xwe, diwê ku tu dixwazî avê vexwî, erê ez dixwazim avê vexwim, ar bi gewriyê min ketiye ez dişewitime. Şeytên tasek av kiriye dest xwe yê xwe rawere însên dike nefesê dawiyê de. Jê re diwêjê ku Îmanê xwe bide min, ez jî vê tasê avê bidime te. Îmanê xwe bi min de ku ez tasek avê bi te dim. Ku însan ne ehlê nimê wê se, ku însan misilman ne ehlê Xwedê wê se, di nefesê dawiyê de ê îmanê xwe bi tasek av re biguhêrê ye. Ku di heyatê te de pênc wext nimê tune win se, behrê li gewriyê te girê din jî ew arî bi kezewê te ketî nê vemirandin. Heger pênc wext nimê jî ku di heyatê te de hebin se, Înşellah Xweda Ezze ve Celle nefesê dawiyê de dikê hinekî qolayê ruhî te kaşkiye bisînê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê ku dikê ruh werê kişandin di pêçiyê niga de dest pê dikê. Pêçiyê niga de hêdî hêdî ew ruha radiwê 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 di kezewê me re tê gewriyê me re û di devî me re rew ruha derdikevê. Berî ku rih derkevê, dest û nig tev xêtir ji hev didixwazin. El fîraq, el fîrak dibêjin. Xatirî xwe ji hev didixwazin. Ew dest û nigê ku bê hevde hereket nedikirinî. Wexta ku çav dêşiya dest ra nediket. Wexta ku çav radiket dest dêşiya dest ra nediket. Wexta ku dest radiwû destê di jî pê ra radiwû. Ku çiqasa azayê me ra hene se Wê riya nefesa dawiyê de tev xatirê xwe ji hevdu dixwazin. Dest xatirê xwe ji desta dixwazê, nig xatirî xwe ji niga dixwazê, çav xatirî xwe ji çava dixwazê. Ku di bedenî te de çiqasa azayê te hene ser xatirê xwe ji hevdu dixwazin. Diwên ku hevaliya me yê li ser rûyê dinyê qediya, xelas bû. Înşela li axîretê li cennetê em ê hevdu biwinin. Ya Rabbî tu dest û nigê me li cennetê bigeynî hevdu înşela. Û zor e Resûlê Ekrem dibêjê, Xêncey pêxembera garantiya tu kesî tune. Bes pêxember ruhî xwe qolayî kanin bidine Xwedê. Wekî din îşî her misilmanî zor e. Nefesê dawiyê nefeseke pir e zor e. Pekî wextê ku em dikê nefesê dawiyê bidin, ez ji we re qale nefesê dawiyê dikime. Wextê ku nefesê dawiyê tê bîrê we, awe niha di hindir camiyê de rûniştine. Dawiyê bidin. Wextê ku nefesê dawiyê tê bîrê we, win dest ji zulmê berdidin. Wextê ku nefesê dawiyê tê bîrê we, malî dinyê li ber dilî we te'l diwê. Wextê ku win nefesê xwe yê dawiyê didin, ew perana li ber çavî we reş diwin, diherimin. Wextê ku win dikê nefesê xwe yê dawiyê bidin, Nefesê dawiyê tê hişê we, Xwedê hewînî, Xweda Ezze we Celle dibêje, Înnellahe ye'muru bil edlî, Xwedê ji we re edaletê emir dike. Win diwêjin ku Ya Rabbî ez dikê Xwediyê edaletê we me. Me heya niha zulm kir, me heya niha edalet ji destê xwe berda, a niha vê gavê nefesa dawiyê hate bîra min. Ya Rabbî ez dikê Xwediyê edaletê we me. Wextê nefesê dawiyê tê bêriyê we, Win ne ehlê nimê ne. Win dicerifin, radiwin, li ser niga disekinin, li huzûra Rebbê alemê win darine secdê. Heger ku nefesê dawiyê tê bîrê we se, ku win nacerifine, win ji ehlaqî xwe yî ney rind derbas nawine se, ku nefesê dawiyê tê bîrê we se, gewriyê we ziha nabê se, îman e tehlîkê de ye gelê misilmana. Binêrin, li ser rûyê dinyê em pir zêde hesabî dinyê dikin. Ku em dikê temelî xaniyekî bavên, em hesabî sed salî, hesabî dused salî dikin. Resûlê Ekrem aleyhî selatû weselam di wê qasî ku tu dikê li ser rûyê dinyê yaşemîş biwî hesabî dinyê bike, Qasî ku tu dikê li axîretê yaşemîş biwî jî hesabî axîretê bike. Xwedê hewînî qasî ku em hesabî dinyê dikin, em hesabî axîretê dikine hesabî axîretê nakine. Emir eynî nola avê derbas diwê ye. Em hesabî siweda dikine, hesabî mihê tê dikine. Gênc e, fabrîqekê de ketiye îşekî ye. Di daîrê dewletê de bîye memûr e. Hîn yaşê xwe 22 ne 23 ne. Hesabî si salî din dikê. Si salî din ez dikê emegli bûm, ku ez emegli bûm ez dikê herim heceke xwe bikim, ku ez emegli bûm ez dikê dest pênc wext nimê bikime. Hesabî si salî di dikê, ama hesabî nefesê xwe yê dawiyê nakê. Hesabî si salî di dikê, ama hesabî mirinê nakê ew misilmana. Usamê kurê Zeyd rokê tê ba Pêxember aleyhîsselam, Ya Resûlallah çûme ba misilmanekî, ez dikê malekî jê bikirim, bes perê min tune wûn, me mehek li hev dibirî, min got vî malî xwe bide min, mehê pêş me ez perê te bidime te. Resûlê Ekrem diwê Ya Usame, tu çi rawa dikiye ya Usame, tu çi to hesabî meheke tu dikiye? Ez pêxemberek im, ez hesabî nefesê pêş xwe nikame bikime, tu hesabî meheke tu dikiye, pekî heya mihê tê li til ser rûyê dunyê hey ya tu tune yî. Misilman e neûzûbîllah darê ber qapiyê banqê disekinê ye, deh sala qirîdiyê kaş dikiye. Misilman e hesabî deynekî deh salî di dikiye. Misilman e hesabî deh salî di dikiye. Misilman e hesabî emekliliqiyê si salî di dikiye. Pekî misilman çira hesabî mirinê nakiye? Ax nefesa dawiyê! Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku ew mirinê te'mê deva direvînê, wê mirinê pir bîne hişê xwe. Mirin te'mê devî me ra direvînê. Misilmanekî hesabî mirinê bike, hesabekî axîretê bike, wellehî li ser rûyê dinyê te'mê nikanê ji tiştekî bisînê. Û vê jî rind zaniwin, tu çiqasî hesabî dinyê dikî bike, li ser rûyê dinyê tu çiqasa zewq û sefa dikî destê xwe têke, li ser rûyê dinyê tu dikê tu caran nebêjî ku min her tişt te'm kir, hêdî ji min qediya, tiştekî ez te'm nekim nema, ez dikê hêdî berî xwe bidime Xwedê ye. Va ne mimkun e. Însan li ser rûyê dinyê her tiştî nikanê tehm bike. Tu niha ji xwe re ketiye duşuncayê, tu di wê gûyîşte min zarê xwe zewicandin, ê de hîdo xaniyê xwe tune ne. Ez ê çito fistiqa rakim, li wan pare vekim, hîdo jê re sê qat xani lêkim. Tu hesabî sê qat xani lê dikiye, sê qata jî tu lê dikiye. Xani diqedine tu diwêjî ku hîdo erewa min tune, ez ê çito erebeke xwe bistînim. Tu erebê distîne tî do hesabî tiştekî di dikiye. Yanî van nefsa têr nawê li ser rûyê dinyê. Kesekî van nefsa bi dinyê têr kirî tune, nefs dikê têr newêye ser rûyê dinyê. Resûlê Ekrem diwêjê, Xweda Ezze we Celle deyştekê tu ji zêrkê bidê benî Adem bidê însanekî. Çav têr navê însanî çav ac e. Ê bêjê ku ya Rabbî deyşteke din tu ji zêr ke wê deyştê jî bide min. Nefsê tu nikanî têr bikî misilman tu nikanî têr bikî. Heger nefesê dawiyê tê bêriyê te ese ku tu ji xerabiyê ji ehlaqî xwe yî pîs e derbas dibî ese înşellah di nefesê dawiyê de tu dikê li ser îmanê ruhî xwe teslîme Rebbê alemê bikîye. Beyazitî Bessamî rehma Xwedê lê bê alimekî mezin e. Rokê îxtiyarekî mecûsî ji êr ra darê secdê tê ba. Dibêje ez hatim şerbeta îmanê vexwim. Li ber çongê Beyazitî Bessamî diwê misilman ku xatirî xwecê dixwazê darê Beyazitî Bessamî bere girî didê. Hevalê xwecê pirsikin ya îmamê mezin ya alimê mezin. Va însana hat bû misilman gerek kêfî te xweş biwê tu bere girî didiye. Va çi hal e ya Beyazit dibêjin. Beyazitî Bessamî divê ewa di dawiya emrî xwe de bû misilman, di dawiya emrî xwe de nîmetê îmanê tehm kir, pekî ez dikê di nefesê xwe yê dawiyê de ecew li ser îmanê ruhê xwe teslîme Rebê alemê bikime, ku li ser rûyê dinyê tu misilman î, ku arê te û îbadeta ney xweş ese, di heyatê te de pênc wext nimê tune se, roji tune, zikat tune, hec tune. Ku heyatê te de fîtne heye, fesade heye, hesûde heye se, li ser mêrzel belkî em nimiyê te yê cinêze bikin, em di bêr herî çekine ser te, telqînê te bidin, ji te re dua bikin, ji te re yasîna bixwînin. Ama te nefesa xwe yê dawiyê li ser îmanê da ya jî te neda bes Xweda Ezze we Celle zanê. Resûlê Ekrem jî diwê wextê ku Ezraîl eleyhîsselam ji însanekî re bû mîvan ku dikê ruh jê derkevê, berî nefesê xwe yê dawiyê bidê, Xweda Ezze we Celle şûnê wî ye axîretê li ser rûyê dinyê rawere wî dike. Ku heger ehlê cennetê se, Xweda Ezze we Celle cennetê rawerê dike, bi rûyekî ken ruhê xwe teslîme Rebbê alemê dike. Heger ehlê cehennemê ye se, Xweda Ezze we Celle cehennemê rawere wî dike û bi girî, bi rûyekî tehl, bi rûyekî reş ruhê xwe teslîme Rebbê alemê dike. Semede wê alimê me ew kesê ji cinaza dişûnî ji wan re diwêjin ku we cinazeke şişt, halî cinêze ji ewladê wî re mewêjin, ji mal û meriya re mewêjin. Hinekê cinaze hene win dişûn, rûyekî bi ken e, gewrî spî ye, eynî nola pêmî ye. Hineke cinaze hene win dişone, win jê xofiyê disîne teve hev reş bîye. Xwedê zanê belkî ew cenazana ehlê cehennemê ne. Çunkî Xweda Ezze we Celle eynî nolê telewîzyonê rawerê dike. Ehlê cehennemê ye seva cehennem e, ku ehlê cennetê ye seva jî cennet e dibêje. Û çûnê xwe yê axîretê diwinê, bi wî şeklî ruhê xwe teslîme Rebbê alemê dike. Ebû Zer El-Xifarî sehabiyê Resûlê Ekrem, sehabiyekî mezin e, tiştekî xwe tune. Rokê hinek hevalê xwe jê pirs dikin, Yaşê te gehîşte şêstî, heftî, tiştekî te tune, hindir malê boş e, te çira tiştekî xwe neda ser hev di, te çira bîrîkimeke xwe nekir? Ebû Zer diwêjê ku, Min hindir xanî xwe tiji kiriye, xaniyekî min î din heye min ew xaniya tiji kiriye. Ew însana dibêjin ku ya Eba Zer, li vî bajarî xaniyekî te yî tenê heye, ku car car em te diwine mîvan hindir xêneyî boş e, ku xaniyekî te yî du heye se çira me hacê tune. Ebû Zer dibêjê ku, Xaniyê min î din î li Mêrzel e, xaniyê min î din tirba min e, ez ji tirbê ra dişixulime, ku çî me heye se ez radikime dişînime tirbê ye. Win jî bişîne tirbê gelê misilmana, xaniyê li ser rûyê dinyê ji me kesî ra nawê war e. Ji pêxembera ra newû war, ava merzela dikê ji me ra biwê ware li ser rûyê dinyê. Paşê dikê merzel jî herê ye, dikê dinya jî herê ye, defterê axîretê dikê vewê ye. Xweda Ezze we Celle nefesa me yê dawiyê li ser îmanê istandinê bikê nasîbê me înşellah. Car cara bira nefesê dawiyê werê hişê me. Bira em zaniwin di nefesê dawiyê de Benî Adem dikê tî biwê ye, gewriyê xwe dikê ziha biwê ye. Dikê bangê bê av, av, ewladê xwe li derdorê ne dengî wî nabîsin, feryadê wî nabîsin. Şeytan xwe ra werê dikê tasek av dikê destê xwe. Îmanê xwe bide min, vê avê bidime te dibêjê. Roke wanî ye li pêşiya me yê. Roke wanî heye. Semede wê werin em ji dinyê ra ebdlixiyê nekin. Erê rast e li ser dinyê jî meşqale lazim e, pere lazim e. Ama vê îmanê em bi pera nerfoşin. Aman ha aman neûzûbîllah xwe ji faîzê dûr bidin, xwe ji diziyê dûr bidin, xwe ji heramiyê dûr bidin, bes bira derdê we rizayê Rebbê alemê azze we celle bê. Xweda azze we celle me giya bigeynê rizayê xwe înşellah.